وزارeta derve Almanya hişyarî da aliyên peywendîdar ku penaberên Sûriyeyên ku tawana encam didin dîport nekin. Malpera Dêrişbîgil ya Almanyê eşkere kir ku Wezareta Derve ya Almanya di heftiya borî de raportek derbarê rewşa Sûriyê amade kirin û tê de got ku hîna rewşa Sûriyê metirsîdar e û metirsî li ser jiyana xelkê durist dike. Raporta Wezareta Derve ya Almanya ku ji 28 ropelan pêk tê di demekî de hat ku Wezareta Navxweya Wîlayeta Sakson ya biryara dîportkirina penaberên Sûriyê standi. Ew jî piştî koboyera destdirêjiya seksî ji aliyê heft kesên Sûriyê lê dijî welatiyeka Almanî hate encamdan. Li gorî ku di raporta Wezareta Derve ya Almanyayê de hatî, operasyonên leşkerî li Sûriyê kêm bûne û lêdwanên serokê rejima Sûriyê Beşar el Esed dema ku dibêje ew ê tevahiya Sûriyê bi zorî kontrol bike, cihê metirsiyê ne. Lewmana be penaberên Sûriyê werne dîport kirin. Raportê amaje da ku eger heya penaberên Sûriyên ku ji Almanya û welatên Yeketiya Ewropa werne dîport kirin, rastî kuştinê bibin û ew propaganda Rûsya û rejima Esed derbarî vegera ewlehiyê ji bo navçeyên Sûriyê dûr in ji rastiyê. Bi vê biryara Wezareta Derve ya Almanya eger penaberên Sûriyê serpîçiyan jî encam bidin, aliyên peywendîdar nikarin wan dîport bikin û bi tenê karin li gorî yasayên Almanya icraatan lêgel wan bikin. Ji dema ku rewşa Sûriyê têk çûye û heta weke îro bêhtir ji 500,000 Sûrî penaberî Almanya bûne. Almanya tekez dike ku hîna dem zû e da ku mijara vegera penaberên Sûriyê were behs kirin.